روش باش هوالین هجا برای دلال به برنامه که شیروه یادن ام دی سال گل هبن تماشوالین هجا پرتشت هنه کو ام بکاربن ایرو لسر بسکنن لبلی به تایبتی از خازم تنی لسر دو خالین گرینگ بسکنم یک روشا لترکیه به تایبتی به هلبجارتنین کو ایسال چه ببن و گریدای خالا دویم جی روشا داوین یا شر لأوکراینای اول این هجا لترکیه پیواجوه هلبجارتنان دست بکریه yani bu avaya ki fermi mervet karın bejin پیواجوه هلبجارتنان دست بکریه سروکماری ترکیه رجب طیب اردوغان جور چند روز بری اشکره کرکو و دمه ها گلانه ده هلبجارتن چه ببن جبو کو دمه ها گلانه ده هلبجارتن چه ببن با آوایی که فرمی دمه ها پیشته پیواجوه هلبجارتنین دست بدیکه لبلی لترکیه هر تش لگوری قانونا نامشه جنها و به تایبتی پارتیا تسلاتدار یا AKP و هر وها MHP و هوال بندین وان کتنه ناوه هولدانین هلبجارتنان دالیه دنده اتفاقا ملتچی yani partiya CHP و هر وها iyi parti و partiyedir او جی کتنه ناوا پیواجوه هلبجارتنان و کارو خبات edmeşin یکونه کتیه پیواجوه هلبجارتنان HDP'ye مخابن her tim vusaya kengi rayedarın Türk taybeti rayedarın devleti dikeve nava dengasiyan çuçuqare fersendeke dibinin jiboku erişe kurda bakın nicat perestiye derkin peş u bu avayı پیواجوه هلبجارتنان د نوا هوا که نجات پرستیه ده ببن نها دیسا و سابوم یعنی ev نزدیک 2 ساله به تایبتی تی آخفتن کو HDP به قدخه کرن لبلی نکرن روجه واخوه با آوه که فرمی قدخه کرنا HDP نکت روجه وا دادگهان هیشتن حیا کو کنگی نزیکی پیواجوه هلبجارتنان ببن و دمی همان مجاری بخن روژه واخواه او ساجی بو جور دمک بری کته مجارا بو اکه مجارا دادگهان او نهاجی به تایبتی وان روژان دادگه ها بلند یا ترکیه لسر مجارا قدخه کرنا HDP سکنی اونها جی بریاردانه کو و بریا هلبجارتنان yani بریا به ihtimal که مزن و 14 گلانه ده هلبجارتن چه ببن بریا 14 گلانه دبیجن و درباره قدخه کرنا HDP ده بریا وره گرتن yani نابیجن و HDP وره قدخه کرن لیبری تیزانین کو Türkiye ve ke mezeli siyasiye yani ve mezeli de per partiyen siyasi hene o HDP'ci ve bikeve hemen mezeli yani şirove ingişti de derbari dadgeha ku ve qadaxe kirna HDP bile deste evin لآلیدن و که من گفت اتفاق جمهور و هر وها اتفاق ملت کتنه ناو هولانین هلبجارتنان و ایرو به تایبتی سروکین پارتین کو اتفاق ملت چک کرنه لهر جویانه تگوتن کو و دوی جوینه ده یعنی جوینا کو ایرو
çe büye de mijara ki ve bibe namzete jibo serokomariye namzete ittifaka millet jibo serokomariya Türkiye nav aşkere nakın yani te gotun ku ve iro ve navin nikaş bikin libeli de siye mehede de siye meha çilede liser nav daha konkret ve bisekinin u kesik ve bikin namzet jibo serokomariye be aşkere kirin. Yani merv dikarin bejin naha li Türkiye hevayeke vusahiye de aliyeki de AKP namzeti xwaye serokomariye aşkere kiriye ba hevayeke fermi çendîjî Recep Tayyip Erdoğan veke namzet hey nehatiye aşkere kirin lê belê hem bixwe dibêje ez namzetin û hem jî MHP dibêje namzetê me Recep Tayyip Erdoğan'e û bi ihtimaleke mezin sedî nodûne Recep Tayyip Erdoğan cardı dibe namzetê ji bo serokomariyê. Di aliyê din de jî nikaş têne kirin û bi taybetî di rojeva raya giştî de kî ve bibe namzetê îtîfaka millet. Ev her du mijar zêde hatine nikaş kirin. Lêberî ez bi nikaşên rojeva raya giştî ya Tirkiye ve bi sînor namînim divê vê em bêjin. Yani beriya her tiştî li gorî qanûnê Tirkiye, li gorî qanûnê zagona bilind Tirkiye dibêjin anayasa Recep Tayyip Erdoğan divê cardin nebe namzetê ji bo serokomariyê. Çimkî di zagonên di qanûna bingehîn ya Tirkiye'de te gotin ku keseke dikare du cara bibe serokomarê Tirkiye. Yê Recep Tayyip Erdoğan ev cara duyeme serokomariyê dike Recep Tayyip Erdoğan dixwaze cara sêyem bibe serokomar. Yani ba awayeke vekirî Recep Tayyip Erdoğan dibêje ez ser zagona rame. Yani zagon, kanûna bingehîn min nikare asteng bike. Ez dixwazim bibim serokomar careke din ez ê bibim serokomar. Yani weke kraleke çawa ku kraleke çiqas bixwaze kraliyê bike dike. Kengê kral nexwaze dikare bêje ez êdî naxwazim kraliyê bikim. Bila şuna mı da kurê min kraliyê bike yan jî birayê min kraliyê bike yan jî keça min kraliyê bike. Yani Recep Tayyip Erdoğan jî wilo dixwaze serokomariyê ji Tirkiye ra bike. Ne serokomariye aslında kraliyê dixwaze ji Tirkiye ra bike. Yani kraliyeta xwe jî ev çend sale di sarayê de îlan kiriye. Wisa diyare ku çendî kanûna bingehî zagona bingehîn desturê nede ku Recep Tayyip Erdoğan careke din bibe namzet wilo dixuye ku ew dixwaze bibe namzet û dadiyeha bilind wê nikaribe tişteke bike. Wisa tê xuyan. Lêbelê paradoks ev e. Yani her kesi ku hineke ji kanûnê fêm dike li Tirkiye ji zagonan fêm dike dibêje ku yan jî fêm dike mixabin her kesî ku li Tirkiye tişteke fêm dikin nabêjin nikarin bînin ziman lêberî fêm dikin ku Recep Tayyip Erdoğan nikare bibe namzet ji bo cara sêyem. Lêberî di aliyê muhalefetê da mixabin pir zêde jî deng tune. Hatta wisa tê gotin ku yani muhalefet bi taybetî CHP û İYİ Parti ve li dij Erdoğan yani ji bo ku Erdoğan cardin nebe namzet li dij wî wê tişteke nekin. Hatta wê serî li dadgehê bile nedin. Wê nebêjin mafê Erdoğan tune ku bibe namzet careke din ji bo
serokomariye çima buxa wilo dibêjin dibêjin em li dij jî derbikevin dîsa jî saziya bilind ya ku destûrê dide jê ra dibêjin heseke ji ber çi ji ber ku dibêjin em li dij derbikevin jî pir zêde feyde nake çünkü saziya bilind YSK bi Tirkiye dibêjin Yüksek Seçim Kurulu nikare ji Erdoğan'a bêje na tu nabî namzet. Dema Erdoğan bixwaze bibe namzet ew nikare bêje na. We demê divê em ji îtîfaqa millet bipirsin. Madem ki hûn wilo dibêjin sibê du sibe hilbijartin çêbû, di hilbijartinan da AKP hile çekir, AKP ve MHP hile çekirin. Yani şuna ku namzeti ittifaka millet behel bijartın bebe serokomar ve Erdoğan serokomariya xwe ilan bike YSK jî ve beje belê Erdoğan qezenç kiriye. Ew demê hûn di jî nikarin derbikevin. Yani ji nihava ittifaka millet dest daniye. Lehember Erdoğan dest daniye. Yani ittifaka ku lehember Erdoğan der nekeve neveje tu nikari ji bo cara seyem bibi namzet ew ittifak nikare li dij hileyin ku AKP û MHP çêbike jî derbikeve. Ev tê wê wateyê ittifaka millet ji niha ve serokomariya seyem ya Erdoğan nas dike, ilan dike. Hinekî şîroveker wisa dibêjin nava CHP'da nêrîneke wilo heye. Yani CHP dibêje ême pir zêde negiringe ku serokomariyê em bigirin dest. Ji bo me ya herî giringe em CHP hinekî li pêş bixin. Yani di nava ittifaka millete CHP serkeşiye dike em divê hilbijartinê de dengê hele CHP hinekî li pêş bixin ev ji bo me kafiye. Ji ber vê yekê jî heta tê gotin ku CHP ve Kemal Kılıçdaroğlu veke namzet bide pêş tê zanîn ku eger Kılıçdaroğlu veke namzetê ittifaka millet derkeve hember Erdoğan pir zêde jî bextê wî yê qezenşkirinê tune. Yani ev ayane. Çima ji ber ku Erdoğan dikare pir xalan li dij Kılıçdaroğlu bikar bîne. Yek Kılıçdaroğlu bixwe eslê xwe Kurd e newêre bêje ez Kurdim. Du Alewiye aşkere nikare bêje ez Alewî me. Ev her du xal pir giring e. Sisê ji Dêrsimê ye. Ev sê xal Erdoğan dikare li dij Kılıçdaroğlu bikar bîne. Dikare bêje hey Bay Kemal eslê te Kurd e, tu Kurdî tu newîrî bêjî ez Kurdim. Ha vî awayê hem dibêje tu tirsonekî û hem jî mesaj dide derdorê nijadperest dibêje mêzekin ev Kurd e. Dengê xwe hûn bidin viya Kurdeke dibe serokkomarê Tirkiye. Xala din Alewî ye ve bêje Kılıçdaroğlu tu Alewî tu rêya camiyê nas nakî û pir Alewî dibêjin mezhebê Alewîtî ne Parti İslamiyetê ye. Tu ne Müslümanî eger tu bibî serokkomarê Tirkiye tu yê Tirkiye jî İslamiyetê dûr bixî. Ev jî xala duyem ku dikare li dij Erdoğan li dij Kılıçdaroğlu bikar bîne Erdoğan. Xala sêyem jî Dêrsim. Kılıçdaroğlu bixwe ji Dêrsimê ve çi bêje? We bêje Kılıçdaroğlu ji Dêrsimê dixwaze rêvanşa komkujiya Dêrsimê bigire. Yani bu awayeke sergirtî belki aşkere ve nebêje lêbelê bu awayeke sergirtî ve bêje eger Kılıçdaroğlu bibe serokkomar
و روانشا کمکوژیا Dersimê ji Tirkiye bigire. Ev jî xala sêyem li dij Kılıçdaroğlu dikare bê bikaranîn bi awayeke bê ehlak ji alî AKP û ji alî Recep Tayyip Erdoğan be. Tê zanîn ku AKP û Recep Tayyip Erdoğan dema mijar dibe hilbijartin, dema mijar dibe serkeftina hilbijartinan ji bo wan ti sînor rê ehlakî tune. Her bê ehlakiyê dikarin bikin. Li dij Kemal Kılıçdaroğlu jî ev her sû sê xal bi awayeke bê ehlak dikare bê bikaranîn. Mixabin weke min lazekî berî jî got HDP hê neketiye pêvajoya hilbijartinan. Lêbelê HDP neçare bikeve pêvajoya hilbijartinan. Mecbur e. Çünkü hilbijartin tên eger HDP nekeve hilbijartinan ve demê ji niha ve lazim e bêje em idî tinin, em xilas bûn. Dadgeha bilind gotiye beriya hilbijartinan em ê di derbarê HDP de biryarê bigirin. Ev biryar sedî not biryara qedexekirinê ye. Weke pir partiyê din û HDP jî biçe mezelê siyasî ku Tirkiye. Lêbelê rayedarên HDP wê çi bikin? Eger vê nafikirin wê demê ji niha ve lazim e çanteyê xwe bigirin vegerin malê xwe. Lêbelê ez dibêjim weke tê zanîn partiyeke din heye. Partiya Demokratik ya Herêma. Demokratik Bölgeler Partisi. Jiratê gotin Tirkiye. Ev partî lazim e weke partiya pêşeng bikeve hilbijartina. Yani HDP di pir bajaran da lazim e namzetan bi navê DBP bide bixe hilbijartina. Yani ew parlamenterên ku bi navê HDP werin hilbijartin lazim e li ser lîsteya DBP bên hilbijartin. Bi navê HDP kêm namzet lazim e bikevin hilbijartina ji bo amadekariya hilbijartina. Çima? Ji bo ku niha rayedarên Tirk dişopînin HDP. Eger HDP bi navê xwe di pir bajarên Kurdistanê de û her wiha li Tirkiye bi taybetî bajarên weke İstanbul, weke İzmir, weke Bursa li van dera eğer bi navê HDP namzet bên aşkere kirin wê demê dadgeh dikare HDP qedexe bike dema HDP qedexe bû ew namzet nikarin bikevin hilbijartinan. Ha weke serbixwe dikarin bikevin hilbijartinan. Lêbelê serbixwe bikevin hilbijartinan cuda ye, bi navê partiyeke bikevin hilbijartinan cuda ye. Ji ber vê yekê jî ji niha ve lazim e bi navê partiya din yani bi navê partiya DBP namzet bên amadekar kirin. Ew namzetê ku bi navê HDP dixwazin bikevin hilbijartinan lazim e bi navê DBP bikevin hilbijartinan. Bi navê HDP kêm namzeta nîşan bikin. Dema wilo be rayedarên Tirk, rayedarên dadgeha Tirkan belkî wê bêjin em HDP qedexe nekin. Çimkî bi navê HDP pir zêde namzet neketine hilbijartinan. Wî qedexe bikin jî pir zêde zerarê nadin Kurdan. Ji ber vê yekê jî hemû amadekariyê ku divê HDP bike bi navê DBP lazim e bêkirin. Dema wilo be meriv dikarin bêjin ew leystoka ku li ser dengê Kurda tê leyistin vala bê derxistin. Ji bo hilbijartinên parlamentoyê wê vala bê derxistin. Lêbelê ji bo hilbijartinên serokkomariyê cuda ye. Rayedarên HDP
و بگرانی جی کرد نها لبندینه کو اتفاق ملت کی وکه نامزد aşkere bike. Beguman eğer keseke nijat perest veke namzet be aşkere kirin zahmete ku meru ji Kurdan deng bixazin. Liberi keseke din be pir ez naxazim nava bêjim kesê din hene keseke din be keseke heneke demokrat tê nas kirin veke namzetê ittifaka millet be aşkere kirin beguman Kürt de tura yekem de ne, lebeli de tura duyem de ve dengi xwe bidin namzete ittifaka millet. Hevalên hêja mijara me adin jî şerê li Ukraynayê. Şerê li Ukraynayê van nîzîkê salekiye bi awayeke fermî tê meşandin. Yani sala par di 24 meha Sibatê da şer dest pê kir. Salekiye, ji salekî jî rojek derbastı be. Ev şer dimeşe. Heya niha bi hezaran insana jiyana xwe ji desta. Mixabin şer wisa dema dereke şer tê meşandin kes nikare bêje kesneyî kuştin. Kes bila jiyana xwe ji dest nede. Li her deverî dema şer tê meşandin şer heye li wê derî insan jiyana xwe ji dest didin. Liberi kesî ku jiyana xwe ji dest didin piranî sivîlin. Ya ku mera dihêşîne ev e. Pir sivîlan jiyana xwe ji dest da li Ukraynayê. Sala par dema şer dest pê kir ez bi xwe rojên dest pêkê ku şer dest pê kir li Parîsê bûm min ji wê derê jî weşaneke çêkir bi Tirkî min wê demê jî şer destpêka şer şîrovek kiribû. Saleke şûn da ez dema li sala par dinêrin kêm ferq heye. Firqa ku ez dibînim ev e dema şer dest pê kir par pir kesan digo wê Ukrayna nikaribe berxwe bide. Hatta pir kesan digo wê Zelenskî yani serokkomarê Ukraynayê ve Kiev'i terk bike hatta Ukrayna'yı terk bike biçe welateke din. û her wiha dema şer dest pê kir rojê destpêkê bi hezaran wesayîtên şer konvoyeke bi kilometran dirêj di televizyona da dihate xuyan û pir kesan digot ev konvo bigêje Kievê wê Ukrayna bikeve ve Kiev bikeve. Lebeli wisa nebû. Ferq divir daye. Destpêka şer pir kesan wilo difikirîn niha êdî destdayîna Ukraynayê nayê niqaş kirin. Rusya bi xwe jî fêm kiriye ku û eşkere jî dibêjin Ukrayna êdî ji me re destan nayîne. Tenên daxwaza Rusyayê ew e ku ew herêmên ku tê da Rûs lê jiyan dikin herêma Donbas û hin herêmê din hene ew herêm weke herêmên parçeyeke Rusyayê bê nas kirin. Niha daxwaza Rusyayê ev e. Lêbelê daxwaza Ukraynayê ew e ku Rusya ji tevahiya axa wî derbikeve. Ev salekiye Ukraynayê li ber xwe da. û ez bi awayeke aşkere jî pîroz dikim Ukraynayê. Serokê Ukraynayê Zelenskî pîroz dikim. Li ber xwe dan û divê li ber xwe bidin jî. Niha van rojan pir niqaş di derbarê tangê giran ve hate kirin li Avrupayê. Ukraynayê ji Avrupayê ji NATOyê bi taybetî ji welatên NATOyê di serî da jî Amerîka û her wiha Yekîtiya Avrupayê di nava Yekîtiya Avrupayê da jî bi taybetî ji Fransa, ji Almanya û her wiha ji Polonya, ji Ingilistanê tangên giran yê şer xwast. Niqaş dihate kirin hin welata digo em ê bidin hin welata digo em nadin.
bi taybetî di derbarê tangên şeriyê giran Leopard ve nikaş da hatin kirin ji ber ku tangên Leopard ji alî Almanya ve tê çêkirin. Lêberê Almanya dema wan tanga çê dike difroşe an jî dide hin welatê din ji wan welata re dibêje lazim e hûn bê îzname van tanga nedin hêzekî din, nedin welatekî din. Ji ber vê yekê jî mesela heman tang di destê Polonyayê de hebûn. Polonya dixwast bide Ukraynayê lêberê Almanya li dij derdiket. û welatên Yekîtiya Avrupayê piraniya wan daxwaz dikirin ku ev alîkariya tangên giran yê şer ji bo Ukraynayê bêkirin. Almanya li ber xwe da lêberê du roj berê ji alî Almanya ve jî hate aşkerekirin ku wê tanga bidin Ukraynayê. Polonya jî wê hin tanga bide Ukraynayê, Fransa jî hin tanga dide Ukraynayê û Amerîkayê jî biryar da ku ber bi dawiya meha adarê wê bi sedan tangê giran bidin Ukraynayê. Yani tê aşkerekirin ku ev dayîna tangan ji bo Ukraynayê weke alîkariyeke parastinê ye, ne alîkariyeke êrişê ye. Yani bi taybetî dibêjin em alîkariyê didin Ukraynayê ji bo ku Ukrayna xwe biparêze, ne ku ji bo Ukrayna êrişê Rusyayê bike. Ev bi du armanca tê gotin. Yek yani armanca welatên Avrupa, welatên NATO, welatê din ne ew ku Ukrayna êrişê Rusyayê bike, bikeve axa Rusyayê û bi vî awayê jî xwe weke duşminê Rusyayê naxwazin îlan bikin. Di aliyê din de jî dibêjin armanca Ukraynayê ne ew bikeve axa Rusyayê, tenê xwe parastine ji bo ku welateke xwe biparêze mafê her welatê hey alîkariyê bide. Lewre dibêjin em alîkariyê didin Ukraynayê. Lêberê eğer welateke êrişê welateke din bike her welat, her dewlet naxwaze û nikare alîkariyê bide wî. Tenê mesela yek ku alîkariyê aşkere didin Rusyayê İran e. İran jî weke tê zanîn dewleteke terorîst e. Dewleteke terorîst tu ehlak jî nas nake, bê ehlakî tevdigere û alîkariyê dide welateke êrişker. Yani Rusya êrişkere, İran jî destekê dide Rusyayê. Welatê din mesela Çîn weke alîgirê Rusyayê tê naskirin, lêberê Çîn heya niha bi awayeke aşkere alîkariya leşkerî nedaye Rusyayê. Hindistan jî nedaye Rusyayê. Yani welatê ku alîkariya leşkerî didin daye Rusyayê tenê İran e. Ha Belarusya heye, Belarusya weke welateke cuda nayê naskirin. Parçeyeke Rusyayê zaten. Kendî jî Belarusya weke welateke, weke dewleteke di nava qada navnetewî de tê naskirin jî lêberê yani Rusya, Belarusyayê ji xwe weke parçeyeke xwe dibîne û Belarusya jî xwe weke parçeyeke Rusyayê dibîne. Ew pir zêde weke welateke cuda nayê dîtin. û şer niha ketiye qadeke din. Zivistane bêguman şerê zivistana daha zêde zehmet e û her wiha daha zêde jî zerarê dide sivîlan. û li Ukrayna jî niha rewşeke wilo zehmet dimeşe. Mixabin. û heya dawiya meha adarê eger ev tangên giran yê şer bigêjin Ukraynayê, ez wisa bawer dikim ku ji meha adarê şûn ve wê şer bikeve qadeke din. û Rusya neçar be wê hêdî xwe ji axa Ukraynayê şûn da bikişîne. Hevalên hêja lazim e em vê jî bêjin. Ji vir çend roj berê li vê derê me bi rojnamevaneke Polonî re bernameyeke çêkir. Di wê bernamê de jî hate gotin ku bi Fransî bername me çêkir. Di wê bernamê de jî hate gotin ku raya giştî ya Rusyayê niha li dij nêrîna şer ya Putin derdikeve. Yani raya giştî ya Rusyayê li dij şer e. Kendî li Rusyayê hêjî tê gotin
ku em şer nakin em operasyoneke taybet li Ukraynayê dimeşînin lêbelê raya giştî ya Rusyayê baş dizane ku şer dimeşe û bi hezaran leşkerên Rusyayê hatine kuştin. Ji ber vê yekê hêdî raya giştî jî li dij Putin derdikeve. Yani bi derketina li dij Putin ya raya giştî li Rusyayê û her wiha bi alîkariya Avrupa, Amerika bi dayîna tangên giran ji bo Ukraynayê ez wisa bawerim ji meha adarê şûn ve şer wê bikeve qadeke din û hêdî Rusya wê şûn de gav bavêje. Ji vir heya wê demê ez ê rewşê bişopînim di meha Sibatê de adarê de jî li ser ekranên Arwar TV ez ê ji we re rewşa şerê Rusyayê Ukraynayê şîrove bikim. Heya careke din bimînin dixweşiyê de silav û hurmet.